Em ser mijareke girîng, bêguman ji bo Almanan girîng, ji bo Sûriyê girîng, ew jî wendakirin yan jî girtin yan jî revandina rojnamevanek Alman hebû. Me gelekî behs kir, Eva Maria bû. Hikûmeta Sûriyê got, rojnamevana Alman Eva Maria Michelmann û rojnamevanekî din bi navê Ehmed Polat bi sûcê ku bi awayekî neyasayî bi qaçaxî yanî derbasî Sûriyê bûne li cem wan girtîne. Ehmed Polat vê bînin bîra we rojnamevanekî Kurd e xelkê Bakurê Kurdistanê ye. Her du roja 18 meha yekan 2026 îsal li Reqa hatibûne girtin. Rêveberê Karûbarên Medyayî li Wezareta Ragihandinê ya Sûrî Omer Îbrahîm ji Ajansa Nûçeyan ya Almanî DPA re got, Eva Maria niha li Helebê ye, girtiye, di bin çavdêriya hêzên emnî yên Wezareta Navxwe de ye. Ehmed Polat jî li gel wê hatiye girtin. Rayedarên Sûriyê di derbarê vê mijarê de hikûmeta Almanê jî agahdar kirine. Omer Îbrahîm berpirsê Sûrî diyar kir ku rojnamevana Alman destpêkê gotibû ew welatiya Îspanya ye. Û karmendeke UN e. Piştre jî dibêje UN ji wan re gotiye ku karmendeke wan bi wî navî tune ye. Wezareta Navxwe ya Sûriyê dibêje ew niha weke şervanên biyanî têne muamelekirin. Heta niha lêpirsîn li gel wan berdewam dike û ji bo dadgehê hîn nehatine radestkirin. Di dawiya meha Nîsanê de nûnerek ji Balyozxaneya Almanya li Sûriyê serdana rojnamevana Almanî Eva Maria kiribû.